Arîn Derwîş ji bajarê Qamişlo di grûpa Jiyan ya şanoyê de me em îro ro em şanoyekê ji bo festîvalê hazir dikin. Navê şanoya me jî navê derî ye û medmûnê wê qediyak e. Em dawa aştiyê dikin, em dawa wekheviyê dikin û bi dest me nakeve. Û rîsala me jî a ku em bixwazin bigihînin cumhûrê me ku ev tehde û zordarî ser me bê rahiştin û em wilo nemînin. Û hejmara me, hejmara kesan ya di vê şanoyê di nêzîkî 15 ye û dora min jî ji xwe ez ferîşte me melaîket. Demek bi ser me dihat gelek tehde û zordarî li ser me bû. Ji ber wilo me xwest em vê şanoyê li dar xin di vî di vê dema ha de. Bihiştê bixwaz, bihiştê. Wek ji te got, bihiştê bixwaz, bihiştê. Bihiştê bixwaz. Xwedê daxwaza wê bi cî tîne. Her dem derfetê wilo bi dest mero nakevin. Qurbana çav kir. Navê min Sîma Xo ye. Ez wek şanoger tevî vê festîvalê dibim. Ev roja çaremîn ku festîval dest pê kiriye. Ez tevî ê nav roj destpêkê de. Heme ji waxa nav çi pirsgirêkên navbera milet de heye ev wek dibêjin çareserîkê dixwazin jê bibînin. Riya şanoyê de pêşkêşî milet dikin û dibêjin ev pirsgirêkê me hene û ev çareseriyê wan in. A îro tabii mesela behsa wan bikin gelek xweş bû behsa gelek tiştan kir behsa gelek ew qise ew qise bû bes ew qise ji Stenbolê şano û daxist ser defa şanoyê gotin miletê vaye ev pirsgirêk miletê heye nav miletê heye ji bo çareseriyê jê bibînin. Tabii ez dixwazim ji wan bêjim serkeftin be ji hemû komê ku beşdarî vê festîvalê bûne û xwe nehkomin. Ez serkeftinê ji hemû wan dixwazim û ez bi hêvî me milet heya ji bo vê gelekî şanoya hazir bibin ji bo ku pirsgirêkên milet nas bikin ji bo zanibin bê şano çi ye şano çawa tê avakirin.